Îro şeşemîn salvegere di ser şehîdbûna Pêşmergê Kurdistanê Elî Şêxmûs re derbas dibe. Gencên Rojavayê Kurdistanê di xizmeta her çar parçeyê Kurdistanê û axa Kurdistanê de bi can û bi xwîna xwe berevanî dikirin û ta niha jî berevaniyê ji bo avakirina Kurdistaneke serbixwe dikin. Di destpêka Şoreşa Sûrî de gencên Rojavayê Kurdistanê bi hemî şêwan li dijî dîktator Beşar el Esed derketin. Lê ji ber kiryar û biryarên PYD, baskê PKK li Rojavayê Kurdistanê, gencên Rojavayê Kurdistanê penaber û derbider bûn. Yek ji wan şehîdê Pêşmerge Elî Şêxmûs ku bi xwe xelkê bajarê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Piştî sê sal û nîvan digel PKK de ma, dev ji partiya PKK hanî û bi cih hişt ji ber têkiliyên PKK û rejêma Sûriyê û berê xwe da pêşmergên Kurdistanê ta ku mil bi mil li gel pêşmergên qehreman şer li dijî têroristên DAIŞ'ê bike. Piştî 96 rojan ku li gel pêşmergê Kurdistanê şer li dijî DAIŞ'ê kir, di 22 Eylûna 2014 de li gundê Hemo Kelo yê ser bi devera Zimar li Herêma Kurdistanê şehîd ket. Tê zanîn ku Pêşmerge Şehîd Elî Şêxmûs di nava Ketîba Endezyarî ya taybet bi hilkirina bombayê de kar dikir. Şêxmûs bi xwe xelkê bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye û nişteciyê bajarê Helebê bû. Lê malbata wî di bombebarankirina rejêma Sûrî de ji taxa Eşrefî re canên xwe ji dest dan û Şêxmûs sêwî ma lê xwest ku xwîna xwe bike qurbaniya axa Kurdistana pîroz.